Li ser vê mijarê berê xwe dime cem mamoste Menel Hisko, şirovekarê siyasî ku niha bi awayekî rasterast bi min re ye. Mamoste Menel dembaş beriya hemû tiştekî. Bêguman te vîdeo dît. Yanî malbateke ku ew weke ew dê xuyakirin şehîdê wê ji bo di nava qesedê de hene çi di nava PYDê de bin. Bi vî rengê he anîne ser kamîrê û bi malbata sîxur dane naskirin. Di vir de şirove te ji vê helwêstê re, di vê kiryarê re ewil heye beriya hemû tiştî. Di destpêkê de rêz û silav ji bo te, ji bo temaşevana. Bi rastî îro roj dema ku min ew bav dît yan jî kê ew dayik dît û ewa ku bi vî şêweyî tên hatine ser tilvizyonê û dibêjin em bi xwe jî dawa îdamê û niza çê û çê û çi dikin, evana exlaq û felsefa pkk di derheqê miletê kurd de didê texuyakirin ê ku pir cara me aniye ziman û pkk wekî rêxistineke mafyewî hate avakirin di fikrê Ergenekonê de û Ocalan pir cara tênê te ziman bê çawa guftûgoya wîna di bi Ergenekonê û serokê Ergenekonê re û çawa xwestiye şexsiyeta însanê kurd li gor ku ew dibêje divê însanê kurd bê şexsiyet be û nehatiye şexsiyet daye însanê kurd. Lê di rastiyê de dema ku tu li felsefe û edebiyetê Ocalan dimeyzênî ji damezrandinê heta weke îro ji komîta merkezî ew damezranê pkk meyzê bê çawa Ocalan Ew bi xwe bi xiyanet elan kirine, bê çawa ew têror kirine, bê çawa ew tesfiye kirine û dîsta tesfiyekirina bi navê sîxuriyê û têrorê di nava pkk de ez bawer im di dîroka dinyayê de jê bilindtir û meztir tune ye û tim û tim bi şexsiyet û kesayetiya Ocalan bi tenê ve girêdayî ye. Yanî pkk bi hişkere û bi zelal bi va rengê hana dixwazê bêjê ino şexsiyeta însanê kurd tune ye, heger Ocalan tune bê însanê kurd nîne Û mixabin ev sûkayetî, ev erzanbûn îro bi mêjiyê însanê kurd û bi malbatê şehîda tête kirin. Baş e mamoste Menel, yanî wekû rûmet û qiyemên kurdî di vir de qesedê heta çi radeyekê sivkayetî bi we kulturê kurdî kir, exlaqê kurdî kir dema ku yanî ne hurmet ji bo wî bav hişt ne ji bo wî dê hişt. Kurê wî her çend bi çi rengî bê bes hurmeta bav û dê ew jî binpê kir. Di vir de qesedê çi tiştek da xuyakirin ji bo wî Miletê Kurd ji bo alîgirên xwe beriya hemû tiştî. Saet xweş, yanî dixwazim li vê dê li bîra we bênim, pir cara heta li Qamişlo çêbû di binê konê şehîdekî de, bavê şehîd him di binê kon de û him di dema veşartina kurê xwe de strana dibêje, diravê di strênê, direqisê, di binê kon de çêwtê, mîna dîkekî got sukra wî jê bike û di cihê xwe de biftilê nema zanê êdî çi dikê. Yanî ev fikr û felsefa Ocalan wê erzanbûna însanê Kurdê te xuya kirin. Bawer ke îro bi deha ji malbatê şehîda di gund û bajarê Kurdistanê de hene belkî nan bi destê wan nakevê, belkî ji hemî kesî bêhtir şepirzebûnê û talanbûnê dibînin. Lê mixabin di vê de ez mecbûr im bêjim ew malbatê şehîda bi xwe jî kê heker xwestiba xwedî li şehîdê xwe derkevin û xwîna şehîdê xwe biparêzin û xwedî Rûmetê bidine wa kesê hana, gereke li hemberê va kiryara bisekinin, gereke vî va coreyê erzan li ser xwe qebûl nekin. Ji ber karê sîxuriyê eslen sîxurî di nava PKK'ê de tiştekî ferhengeke dûvdirêj e. Di do ew kesa te derxistin ew xitiyarê ha ser tilvizyonê yanî nebûye di tu tarîxê de nebûye. Mehkema heye, dadgeh heye ew çi biryarê didê ew çi dikê di vê derê de biryar ew e lê tu werê Di vir de didê xuyakirin elo însanê Kurd li cem e ne tiştek e, şexsiyeta însanê Kurd ne tiştek e. Di wextekî de ku pêrka Hemko Efrîn û Qamişlo bi hacetê sîxuriyê tune ye. Sîxuriya pkk di navayê de bes e ku înformasyonê bidê û hemû tişt ji aliyê dagirker ve xuya ye û zelal e û pkk bi xwe sîxurê herî mezin di destê Tirka de ye. Lê ev bêşexsiyeta feqîrê Kurd didê te xuyakirin di va coreyê ku îro pkk didê te xuyakirin. Baş e mamoste Minal yanî li vê dirê dema ku wek gorî sîstemê PYD dema ku şehîd dikevin yê wan e. Danpêdanê pê dikin şehîdin li ber çi navî lê dikin ew weke xwe didine naskirin. Lê dema ku ew tometa xistine sura de sîxurî bûne kurê malbatê û di vê dirê de hetka malbatê kirin yanî di vir de ev çi wateyek ji re heye? Ji xwe mixabin eva weke bi erebî dibê yimşî yiqtil el-qetîl û yimşî bi cenaztu yanî ji xwe malwêrankirin û misîbet eve piştî hezara ku xwîna xwe dan di ber Hubl de li ber îlahekî ku di nav miletê kurd de yekî ku bi devê xwe dibêje dibê ez şano şanoyê bi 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 Kemal Ataturk dikim û Kemal Ataturk ne dijminê gelê kurd e weke îdol e ji bo min yekî weke Ocalan dema vê gotina dibêje û dema wextê ku tu lê dimeyzênê li gel. Serokê Ergenekonê û danûstandinê wîna bi kesê weke Oral Marac re û kesê weke Yalçîn Kûçik re û kesê weke Dogo Prîşkan re tê bidê xuyakirin bê çawa erzanbûna gelê Kurd tê de xuyakirin. Lê careke dîtir tê gazin ji gelê Kurd tê te kirin bi taybetî ji wa kesê ku li dû pkk îro xwîna xwe û canê xwe didin û dibînin bê çawa pkk keçê wa xortê wa şiyan li Dêra Zorê û Reqayê yan jî kê şiyan da Qendîlê di wê dê de Ocalan bi xwe dibêjê Bi hezara hevalê xwe tasfiye kirine. Yanî jina Elî Heyder Qeytan çawa hate kuştin, Mehsûm Qorqumas çawa hate kuştin, kanî û ev lîsta sîxuriyê yanî ne ji îro ve dest pê kiriye di nava PKK'ê de, ji ber ku sîxurî hişkere û zelal e kê kiriye û kî nakê. Ez dibêjim yanî gereke îsanê Kurd di vê derê de piştî va vîdeo va kiryarê ku derdikeve û piştî tu li ser şehîdê xwe ji dêla ku tu tola tolhildanê hilênê, Baş e va niha piştî rojekê di roja pazdehê tebaxê yanî ka baş e di vê derê de ev pazdehê ku ku ew pê re bûne ya ku berî niha li ser azadî û serxwebûna Kurdistanê bû va niha ê çi ji gelê Kurd re bêjin tu ji azadî û serxwebûnê hatî umma dîmoqratî û tu hatî bê şexsiyeta însanê Kurd te te xiste holê û meydanê de û te însanê Kurd xiste bi qurbanê Îlahekî bê exlaq wekî Hubel îro weke Ocalan got di Îmralî de ji xwe rûniştiye û heta îro biryar di destê wî de ye û biryara wî xwe di destê Ergenekonê de ye bê çawa biryara Cemîl Bayik di destê Pasdarê Îranê de ye bûne teref yanî çi li Şamê çi li Bexdayê. Mixabin ev rastî di nav gelê Kurd de heke hişkere nebe karîse pir mezin e û xuya ye gelê Kurd hino hino yanî zû bi zû ji wê xewnê dernakeve zû bi zû Naxwaze bawer bike heta malbatê şehîda rastiyê zanin bes naxwazin wê rastiyê li ber çav dên ez vê fêm nakim ji bo çi ji ber ku rastî bi xwe mêraniye ne kêma ye rastî parastina xwîna şehîdê wa ye ne erzanbûna xwînê şehîdê wa ye lê mixabin mixabin ez careke dî dikê dibêjim xuya ye îsanê kurd bê şexsiyet hate kirin û bi taybetî bi destê rejîma Ergenekonê bi tenzîma Ergenekonê ya ku bi navê pkk ye. Baş e mamosta me dema ku qesede malbatekê vî awayê hat derdixê tê de daxwaza bidarvekirina kurê xwe dike yanî dema ku malbat bav dê bigihê asta ku daxwaza bidarvekirina kurê xwe bike. Di vir de PYD çi ji malbata kurd kiriye çi ji civaka kurd kiriye di dema ku desalatdarî wergirtiye heta weke niha? Nemûnê vêna pir gelek in. Nemûnê vêna rejîmê diktator de û di grûpê mafya de Sedam Husên dema got sê gêncê Kurd di Hewlêrê de bi tuhma kuştina muhafizê Hewlêrê yanî got va kiriye û di bin hevdeha re bûn ji pêş malbatê wa ve bi çawa kuştin malbata jî ji feqîran li çepka dixist. Rejîma Be's, rejîma Îranê îro lê mêtê ew keçika ku ji bo namûsê bi dar vekirin bê çawa ye, eynî sîstem îro pkk bi kar têne di bin darê zorê de, di bin fişarê de, di bin kuştina malbatê de, ji bin girtina zarok û pîr û jina, ji ber heta namûsa kurdî jî tê erzan kir û firot, ew malbat mecbûr dibin bi şêweyekî derkeve ser televîzyonê, ji ber nabê di dinyayê de çê nebûye ku dayikek derkeve ser televîzyonê bêyî ku zanibê çawa îdama kurê xwe dixwaze û ka kurê wê çi sîxûrî kiriye. Û çi li ser erdê kiriye, mana ku di vê derê tê tê bizanê ku pkk di vê vîdeoyê de dixwazê heta ji malbatê şehîd re bêjê bê win bi xwe jî di bin kontrolê de ne, win bi xwe jî kê heta birateyekî win karin biaxivin cihê û pê de tune ye. Ji ber dema ku tu dimêzênê sûretê Ocalan di nav şehîda de ye, sûretê Ocalan di nav stranvana de ye, şoretê Ocalan di nav hunermanda de ye, tê bizanibê ku wê çaxê weke dibê hemû tişt bi qurbanî Ocalan, û bê Ocalan jiyan nabe, ev felsefe û fikrê ku di serê însanê Kurd de dane xuya kirin, yanî xaka Kurdistanê, keramet, şeref, namûs ji bo wî wele giring e, giring Ocalan e û Ocalan giringbûna wî ji bo wî dagirkerê gelê Kurd e û ji bo wî parçebûn û tunebûna mafê gelê Kurd e. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Menal Hisko ku tu bi min re bûyî. Gelek spas.